eka te nazik dilberê, dilkevirê carek çila sozek bi min qet te neda. Rojan midît wan çavê reş, dêmê şîrîn û sor û geş, bûm bengiyê yara keleş, yekdem nebûm ez jê cuda. Bernî teyal pêşiya enî, ew zerguhar û gerdenî, gava bi min re ew kenî, yekser ji bo wê bûm geda. Carek ewêl min mêze kir, bişkû kezî tata şekir, bi yek awirek gazî mikir, îdî min dev jê berneda. Min got bese naziya bike, biske li ser dêma şeke, ji bona tewaf amade ke, mane bese bextê xuda. Bejna zirav eliya kever, cîhan dikir zêr û zeber, dê bextiyar be bê keder, wê ku te dît paxla xweda. Bawer dikim wek min pirin, giştbengiyê yek awirin, têmdê bijîn qet namirin, herçî kesê ku ber xweda. Bejna zirav tu ber dewî, nîne ji bo te tu hewî, bûme dilê wanê te ez, can û jiyan min bi te da. Lê kuştiye wê dilberê, tenha li cîhan ne ezim, wan çavê reş tim kuştine, yên wek helatî bi seda. Spas bo guhdarîkirina we.